Jinavendan uçayan radyoya denge gelden başkodarın hecayru 24 Eylül 2025 çarşamba bir saat 8'de Lamede çağırdı. Hemen uçayan dınavar ucada peşkeş bikin destek çansarın uçayan mı? Helin Ümmüt Beştari Medya Haber TV bu nırkandın engirinkir. Numa Kurtulmuş Gut Komisyon ve Edi Giringiye bide ser amade kariyen serar askerinden kanuni. Mustafa Karasu Gut Hevali Rıza ve de hebuna felsefe apoyi de biji. Kecedeki Banklı Fransa'ya gir hürmete nişanı iradeye gele kurt bidin. Dubareden başkodarın hecem dest biber friyen uçen xwedikin Helin Ümit Gud ve peşiya reberapo bevekirin kukarı be siyasete biken. Endama tevger azadiya Kurdistan'ı Helin Ümit Beşar Medya Haber TV bu nırkandının girinkirin. Endama tevger azadiya Kurdistan'ı Helin Ümit diberdavama nırkandına xwede dibêje kesen ku dibêjin qayrana heremi çareser bibe ve peşi perskireka kur çareser bikin. Türkiye jî her dem dibêje bila perskireka Suriye were çareser kirin le ew bu perskireka li Suriye kur û dijwartir dike. Tirkiye dixwaze rêbera weke ber pirsyarê hemû perskireka nîşan bide û barekî wisa giran deynin ser milêwî. Lê di heman demê de dest û lingên wî girê didin û nahêlin kar bike. Ev nêzîkatî nayê pejirandin. Helîn Ümit Balkşan ser gotinên Numan Kurtulmuş ku di komisyonê de ku got em pêvajiyek çareseriyê ya bi şêwaza Tirkî pêş dixin. Ev nêzîkatî astengel li pêşiya çareseriyê ye. Eger rêbera bi temamî dibin esaretê de begirtin peşveçûn çênabe û aştî jî pêk naye. Em weke tevgerê dixwazin rêbertiya xwe bibînin, nîqaş bikin û bipirsin. Heke em vê nekin, em çawa dikarin bi awayekê rast pêk bînin. Rêxistina me rêber apoye, rastiyê me rêber apoye, rastiya me ya rêbertiya rêber apo ji bo vê pêvajê pakêtek têgihîn pêşkêş kir, têgihîn bi baldarî hilbijart. Navê vê pêvajê pêvajê aştî û civaka demokratîk e. Dema ku têkoşîna çekdarî hate bidawîkirin rêbertî ne got têkoşîn qediya. Got em têkoşînê dibin qonaqeke nû. Got stratejiya bingehîn avê pêvajiya siyaseta demokratîk û hukuk e. Yani bê entegrasyona demokratik siyaseta demokratik û hukuk tiştek pêş nakeve. Ev komisyon ji bo hewcedariya demokratik bûna Tirkiye hatiya vekirin. Sî hevalên me peyamên pêwî ji cîhanê ji gelên me ji herkesî re dan. Mijara devreyê çêkan qediya ye. Piştî ku gavên pêwîst hatin avêtin kanûn hatin amadekirin û li bêjî hatin pejrandin deriyê girtîgan hatin vekirin hingî dikarin gavavêtin bixwazin. Helîn Ümit herî dawî got divê têgeh bi watiyên pêwîst werin bi cîhanê civaka demokratik aştî entegrasyona demokratik siyaseta demokratik hukuka demokratik pêdivî nebe nabe ye. Di qonaqeke duyemîn a pêvajiyê de yekem azadiya fîzîkiya rêbera poye. Duyem di çarçove entegrasyona demokratik de bi taybetî di warê hukuki de divê rêk û pêkkirin zagonî werin kirin. Divê warê nîqaşkirin ka Kurd di nav komarê de dê çawa bicih bigirin. Siyem divê diyalektika Kurd Tirkan a dîrokî bi baldarî werê xwendin rast werê têgihîştin û encamên pêwîst jê werin derxistin. Numan Kurtulmuş Gut Komisyon ve Edi Giringiye bide ser amadekariya ser raskine kanuni Numan Kurtulmuş ani zaman ku karen komisyonu jale diruka siyaset u demokrasiya Türkiye'de kare bebe asteke kritik u gut eğer ev komisyon karen xwe bi serkevdi bi qadine ve fonksiyoneke diruku bi cihani be. Jibu siyaset u demokrasiya Türkiye ve qonaqeke girin hatibe derbaskirin. Kurtulmuş diyarker ku komisyonu hata naha diyazdeh civin ande 18 kesi godari keriye zede 5 saati kar kiriye û dencamê jî raporek ji 830 rûpelê amade kiriye. Kurtulmuş got em êdî nêzî bi dawîbûna pêvajiya guhertinkirinê dibin. Meha cotmehê piştî guhertinkirina li saziyên civaka sivîl din em bi pêşniyarên we hatine diyarkirin em ê derbasî asla amadekarina rapora karekî berfire û serrastkirin kanûnê bibin ku pêşkêşî civaka giştiya meclisê bêkirin. Kurtulmuş bi dewamê got piştî ku di nava meha cotmehê de li saziyên civaka sivîl ên mayî hatiye guhdarî kirin em ê giraniyê bidin ser amadekirina rapora kar û serrastkirina kanûnê ku armanca esasiya komisyonê ye û bi vî rengî dewam kir. Ev rapor weke encameke vê wasîfeyê me pêşkêşî meclis
meclise bekirin ku binavi millet em bevi kari radibin. Dirunuşna despekya civînê de li nûnerên Seta, Dîtam, Rewast, navenda karên Kurd û EKV, dirunuşna duyemîn de jî wê li nûnerên Enstitûyê Ankara'ya, Sama, Tepap û Orsam bên guhdarî kirin. Jigiles û Budeng piştgiriya ji Bangarê ber Apo du profesörên Norveçî bi navê Kristin Sikret Glistin û Sebastian Butkan peyam ji dem partî reşandin û diyar kirin ku ev piştgirî didin Bangarê ber Apo. Peyama Giltes bi vî rengî ji ber pirsgirêka Kurd gerek mirovan jiyana xwe ji destan bû sedema hilweşîne û şer zirar da her du aliyan. Diyalog û hewldanên çareseriya demokratîk bi her alî ve şer çettire. Laliyeden ayşti pişti ku bu hukuka hatem misyogerkirin hingi mayinde u dildibe. Ez bi xurti pişkiriye dedim hevdanên bu çareserkina şer û bank laliyan hemuyan dikim ku tevkariye li bikim. Peyama butgen ji bi vî rengî Abdullah Öcalan di 27 Sibatê de bangek ji bu jiyana hevpar a demokratîk û aştiyane kir. Anî ziman ku divê peşeroja gelê Kurd weke roşeke ku ji berê ve hatiye dîzayn kirin neyê dîtin û bi civakên din ên li herêmê re dikarî îtfaqê bike. Pêvajiyên guherînê yên siyasîyan jî civakî hem ji alî armanc hem jî ji alî rêbazan ve dema ku tevgir bû hingî bi ser dikeve. Em hêvî dikin ku Rista Öcalan adı pêvajoya aştiyê de bê dîtin û pîvana mafî hêvî bi demê re bê pêkanîn. Mustafa Karasu got hevalê Rıza ve de hebûna felsefe Apoyî de bijî. Kadroya pêşenkê Tevger Azadiya Kurdistanê Rıza Altun 25 Eylûlê 2019 de derîşa Devleta Tirka dagirker de şehîd bû. Bu bonê salvegera şehadeta Rıza Altun yek ji hevalê nûyê têkoşîna Mustafa Karasu li ser têkoşîn û keseyeta wî ji anî feraxivî. Mustafa Karasu diyar kir ku li Kurdistanê de pêşketina koma Apoyî de rola şehîd Rıza Altun geleke girîng bû got ji ber ku destpêka pêşketina koma Apoyî hinekê bi derbaskirina astengiyên li pêşberê xwe bi derbaskirina astengiyên faşîstan çêbû. Di vê yekê de bandora heval Rıza bêguman pir girîng bû. Li Kurdistanê rola wî ya di têkoşîna dijî faşîzan de pir girîng bû. Di têkoşîna Hîlwan û Sîwêrekê de jî rola wî girîng bû. Têkoşîn û berxwedana wî ya di girtîgehê de jî bi heman rengî bû. Piştî ku ji girtîgehê derket jî li Kurdistanê beşdarî gelek xebatan bû. Mustafa Karasu anî ziman Rıza Altun heta nefesa xwe ya dawî tevkariyeke geleke girîng li têkoşînê kir û got dema em dîroka partiya xwe dibêjin dema em qala gihîştina têkoşîna azadiyê ya heta vê astê dikin bêyî nirxandina heva Rıza ev yek nikare bêgotin wê kêm bimîne. Di pêşketina têkoşînê û di gihîştina vê astê de ji destpêkê ve para wî ya mezin heye rola wî heye. Mustafa Karasu da zanîn şehadeta Rıza Altun bandoreke geleke mezin kir û got sekna wî jî wê ji niha û şûn ve di milîtanî felsefe çand û têkoşîna jiyana Apocî te bijî. Wî hemû jiyana xwe da û têkoşîneke pir alî meşand. Li Kuderê hewceyî çalakiyeke hebûya Rıza li wir dihat erktarkirin. Bi rastî çalekvan bû, xwînsar û bi sebir bû, çalakî bi cih danî. Cihê heva Rıza wê di têkoşîna me de her tim were bîranîn û wê tu carî nê jî bîr kirin. Yek jî birîndarên şewata pêncîwênî jiyana xwe ji desta ciwanê bi navê Alan Alî 25 salê ku dema hewl dida şewata li navçeya pêncîwên yê ser bi Silêmaniyê ve mirêne beşek ji bedena wî şewitî bû rakirbûn nexweşxaneyê Alan Alî ku ev 27 roj bûn di nexweşxaneyê de dihat dermankirin vê sibehê jiyana xwe ji desta. Hêja birxistinê ku roja 28 tebaxê li Sinûrê navçeya pêncîwên şewatek berfireh derketibû. Di dema vemirandina şewatê de Alan Alî li gel şînge parêzek din birîndar bûbûn û rakiribûn nexweşxaneyê.
نویسکار هردم مروانی گود دوی دولت برپرسیاری خو به جیه بینه نویسکار هردم مروانی لسر پیواجو آشتی و جواکا دموکراتیک جان فراخوی گود اف پیواجو جبو ما بو هیوی هرکس دخوازه که پیواجو به آشتی به انجام ببه لی آشتی و چاری سری یکاری چنابه لهمبری کو تفگر آزادی کوچک دانین دوی آلی دم برسوکه بده دوی ورزانین کو کسی باور ندکن کو گاوه که بوی رنگی بیاویتن لی تفگر آزادی کرد لگوری ریبرتی آخوی گاوین دیروکی آویتیه مخابن دولت هین آگاویک پچوک جن آویتیه هردم مروانی دست شانکر کو اکتور بنگهین یه پیواجوی ریبراپویه او هدوام کرد دوی کمیسیون هاتی آوا کرن لعجالان گوداری بکه نتن اف دوی شرد و مرجین ورن راست کرن کو به هر کسی ره باق و پیواجوی ریبب و هردم مروانی هریداوی بالکشان سر وان خالم اگر آشتی تی خواستن دوی دولت ترکیه برپرسیاری خو بجیبینه اگر دولت به برپرسیاری خو رانا به آشتی جنابه ادیدم نه آخافتنه دما گواویتینه کرد آشتی دا اصرار دکن دوی دولت ترشی دا آشتی دا اصرار بکه آشتی درمانه همو ایشانه KC'deki Bank Fransa'ya kir hürmete nişan iradeye gele Kurt bide. Polisin Fransa'ya 23 ilone bi sersazi u malbatên Kurdan le gir çarkes bin çavkirin. Kongre Civakên Demokratik Kurdistanên li Avrupayê KC'deki Avrupa derheqa êrişa li Fransayê li bajarê diragunûn ku li Kurd hatin kirin şermezar kir. KC'deki Avrupa diyar kir ku di dema serdegirtinê de çar kes hatine binçavkirin û got ev kiriya li nirxên demokratîk nayên ji aliyê pîvanên huquqa hemdem ve dibe sedema fikarên cidî. Ev hewdanên ji bo kirimizekirina gel û saziyên Kurdan ne tê fêm kirin ne jî tê qebûl kirin. Ev rêbazên ku dem bi dem li welatên cuda yên Avrupayê bi taybetî جل فرانسه دی کوین روژوی جالی جواکا کرد و جنیز و تینه شوپاندن کجده که اروپای راگاند کود دسوردان نکاره تکوشینا گل کرد آستنگ بکه وگود تکوشین و مافن دموکراتیک انگل کرد نکارن بین آستنگ کرن ت دسوردان و نکاره بگلمه جداخواز انوان این مافتار و گرینه کجده که بانک پلیس و رایدارن فرانسه کر کود دس جوان کریارن آنتی دموکراتیک برده جبو بن پیکرین لگرتگاه دوم هویه داخوازا لیکولین هات کرن گرتگاه هجمار یک آبه و لکاریا بلند دوم یا ارزورمه بن پیکرین مافان دروژه ویده گرتیان تکیلداری وان زیختان جه هفبردفکا کنگره دموکراتیک آگلان هده کمرال دانش پیش راشا نامه اکشاندن دنامه ده بن پیکرین sistematik en لگرتگاه و گوتن دنامه ده هات گوتن که سرگاردیان گلک جاران گفا هونه ببن ازی چی بسره و بینم لوان خواریه گرتیان گوت کود 26 تباخه دل دیجی گرتیان ایریش فیزیکی هاتیه کرن پشتیوان ایریشانجی دستور نه هاتیه داین درکوین تو چالاکیام مرال دانش پیشتاج سریل komisyon lekolink ramafe mruvan a meclise ihekeda de serdane de hatiye de şankerin ku parasına can rumet u mercin janeke insani berpirsiyartiye devlete her vahat xwasin ku ihik legirtigaha bahsa haberi be aweke re ku pek ve nerene bike u tekildari encah meji agahiyan bu vere parve bike مجلس مخموره گود کمپله که نوحه خودیل کامپی در بکوین جگری هفسروکاتیا مجلس گل مخموره شورش دیدری بالک چان سرزختین زده ین عراق و ترکیه و پیدک ین سر کامپی و گود کامپ کمپله که نوره روبرویه و هرکس به تیبت گلیل هرم خودیل کامپی در بکوه کو او زیدتری 30 ساله نل دیج ظلم او لزورداری که دجوار برخودان دیکن نها پیواجو آشتی و جواکا دموکراتیک کو به انسیاتیف ریبر Abdullah Öcalan hatiye dest bekirin. Lezzetten ser kampe zide bune u be bahane nukirna nasnameye dixwazin mafe penaberiye ji desteme were standin. Jibu veji hevserûkên meclisa gele Maxmûrê Ahmed Şehbajî di nav de gelek kes hatin girtin. شورش دیداری گود کو کتن در کتن آوارگی هاتیه قدخه کرن او جد چارچوبه کمپلوی نو ده و لگوری پلانکی تیمشاندن ام بانگا دیالوگ که لدسلاتداریا اراقی دکن امه
ام آمادن کو ل هوجهی رونن او فیر ببن او جمع چه دخوازم دوی گل کرد و ریخسن مافی مروان لسر ایریشن دیجی کامپه راواستن او دستور ندن کو کمپله کنو لیجی پنابرن کامپه وره بکانین فکارین مهنه او دوی herkes بشکریه بده محموره چپمنه اسرائیل گوش 640,000 فلسطینی خط آزادی ترک کرنه. تبین رازبون ناو نتویجی روا ج غزای کو ایریشن اسرائیل لسردودومن زده به. مالپرا تیمز آف اسرائیل راگاند کو ارتش اسرائیل بر بناوند باجر و پیش دیدچه و دیارکر کو حتی ناش 640,000 فلسطینی باجر ترک کریه. لگوری آگاین رو برن تندرستی د ایریشن داوید 18 کس جان خوش دستان. ارتش اسرائیل جاره یکی راگاند کو لشکر کیوان روزا دوشمل باکور غزای hatiye kuştum. Laliyetin raydarın Filistin'i u Ürdün'e radigihinin ve İsrail'e sinur edin habera şeria rojava ku hatiye dagirkerin u Ürdün'e de jiroja çarşemi upe ve tamamı bigire. Müdüriyete polisan cıvakeya Ürdün'e jidiyarker ku pra kral Hüseyin al-Ser sinur be tamamı hatiye girdin. Tom bırakıt Suriye ve İsrail nezi imzekirna peymaneke nuye nünere tebet a devlete niyek buy Amerika'yı ye Suriye tom bırak ragihant ku Şam u Tel Aviv beser Pereştiya devletin nekbuy Amerika'yı neziki imzekirna peymaneke bune. Leguri peymane de İsrail erişen xaravasine Suriyeci de vasayit an aleven leşkeriyen giran nezi sinor neke. Dedama civinen civata giştiya neteve nekbuy alır New York'e de barak des şankir ku ev peyman de bebegava yekem aber bite gişneke evlehiye ya berfirehtir ve her vahada zanen ku dan ustandın biniyeta baş denekirin. Bırak diyarkir ku seruke devletin nekbuy Amerika'ya dan al Trump ve hafteye peyame ra gihine le pevajo tera xwe peş neketiye u dest şankir ku betlane sersala cihuyan bu sedama deren ketinadan ustandına. NATO hişyari da Rusya ko evlideji me pekiran qada havayı amurên pêwîst ji bu parastina xwe bikarbîne. Hişyarî piştî daxwaza Estonyayê ya li gurî medyayê çaran a peymana NATOya hatiye kirin. Piştî ku sê balafirên şerên Rusyayê hefteya borî ketin qada havayı ya welêt Estonyayê ji NATOyê ev daxwaz kiribû. NATOyê di hişyariya xwe de got ku ew ê hemû rêbazan li hemberî her Binpêkirina qada havayî bikarbîne. Estonya ragihan ku sê balafirên Rusya Mix-12 daqiqabeyî destûr ketina qada havayî ya Estonyayê lêbelê Kremlin ve iddia red dike. Belê godan jemenûçên nîr û pêşkêşkirin ana xatir we demiş.